Temaşevanên birêz hevkarên min dibêjin ku mamoste Hoşeng Osê vê carê amade ye. Mamoste Hoşeng dema te baş be spas ji bo amadebûna te. Di destpêkê de xwendina te li ser vê seredanê, seredana Bafil Talebanî Serokê YNK'ê ji bo Rojavayê Kurdistanê û encamdana hevdîtinan li gel Mazlûm Kobanê, fermandar û berpirsên PYD û YPG û QSD'ê di vê demê de çi xwendin jê re tê kirin? Gelek spas silav ji bo te û ji bo temaşevana. Li gorî me ku ev li gorî ku tiştê me di medya YNK'ê dixwendî û medya pkk û PYD'ê li Sûrî xwendî piçek cudayî heye. Li medya YNK'ê behsa hevdîtinên bi navê Salih Muslim û Foza Yusuf min di nav de yanî wilo min nedî lê tenê terkîz kiribûn li ser navê Mezlûm Ebdê û û ê Emerîkî berpirsê Emerîkî generalê Emerîkî. Ê li aliyê PYD'ê jî behsa îdarî berpirsên PYD'ê wekî rêvebir, wekî îdarî ne wekî serok wilo da diyarkirin. Di warê nivîsandina nûçeyê piçek bala min kişand. Lê ev serdana hanê ji nişkeve û di vê dema hanê de û li gorî foto û wêneyên ku derketin li gorî li gorî me yanî ku nakokî di navbera du baskên rêveberiyê kûr bûye hatina Bafil Talebanî yanî ku her du aliyan bide bigîne hevdu û piçek nakokiyên di navbera wan de çareser bike. Ji ber çi? Ji ber ku di hundirê nûçeyê de, nûçeya Yekîtî Nîştiman û nûçeya Hawar Newsî behsa yekîtiya netewî dikin. Yekîtiya netewî ne bi enekese rûniştine, ne bi partiyên din ê Kurd rûniştine, heta ê di hundirê rêveberiyê de. Yanî hatî bi rêveberiyê rûnê bere Salihê Gedo re rûniştana, Salihê Gedo heye, Hemedê Mûsê heye, bere bi Ehmed Silêman û Şêx Alî rûniştana, berpirsekî Kurda û serokê YNK'ê û cihê Celal Talebanî were Rojava û bi van kesê han re rûnenê ne. Yanî ev jî cihê balkêşiyê ye. Mele Bextiyar dema hat Rojava semîner çêkir û hewl da danûstendinê bi tevar bike. Lê Bafil Talebanî hat bi du baskar re rûnişt. Salih Muslim û Birêz Mosa Yusuf. Hûşeng, ew nakokî çi ye? Ew nakokiyên ku tu dibêy, tu dibêjî du şepêl, du teyar hene. Nakokiyên ku di navbera wan de çi ye û Bafil hatî çi nakokiyekê çareser bike? Li gorî me ew nakokî berê jî min behs kiribû, nakokiyên hewldanên Amerîka ku pkk ji wir derkeve. Pkk ji wir derkeve û helwesta pkk jî li hemberî Mezlûm Ebdê ne wa wekî kadro lê dinere. Mezlûm Ebdê niha di hemberê pkk de wekî xayîn hatiye îlankirin. Nikarin wî rakin û nikarin yek din jî teynin cihê wî ji ber Emerîkî wî diparêzin. Lê xuya ye Emerîkî jî di wê di wî warê hanê de piçekî hêz daye. Mazlûm Ebdî û nakokî û nîqaşên evana nîqaşiyên rêxistin nîqaş û nakokiyên rêxistinî ê hindir û ê pkk bi xwe bi xwe. Foza Yûsuf kadra pkk ye, kî jî Aldar Xelîl kadrê ecêb bû Aldar Xelîl ne hazir bû yanî camêr li kî derê ye gelo wî kişandine Qendîlê yan na. Di nava fotoya jî de min yanî min nedî wilo fotoyekî giştî Gulo li gorî fotoya ku Bafil Talebanî vana anî cem Mezlûm Ebdê, anîne navenda Qesedê. Ne ku Mezlûm Ebdê birine cem wan yan jî ne ku li cihekî ortê yanî ne ne li cem PYD'ê ne li cem Qesedê li cihekî din sêyem bigihêjin hevdu. Na, hemû Bafil Talebanî rahiştiye milê wan girtiye û anîne cem Mezlûm Ebdê. Tu dikarî ji temaşevana jî bipirse û tu bi xwe wekî rojnameger biner û biger wêneya herî dawî a Salih Muslim û a Mezlûm Ebdê kengî bû. Biger katê binere berî salek bû, berî du sal bû, berî kengî bû. Wêneya herî dawî. Birêz Zoşeng ez bi hêvî me hevkarê min wêneyan biweşînin ew wêneyên ku tu behs dikî. Baş e birêz yanî. Bafil Talebanî nûnerê kîjan aliyê dikir ku seredaneke ji nîşkê ve û seredana Rojavayê Kurdistanê kir û çi nameyê pê re heye? Li li gorî me li gorî me Bafil Talebanî alîgirê Qendîlê ye. Yek dixwaze wan bigihîne hevdu, di do nameyên Qendîlê jî bigihîne bigihîne Mazlûm Ebdê yan jî hinek garantî ka tetmîna yanî wî pawerî ewleyî Mazlûm Ebdê ji Qendîlê anî Bafil Talebanî ji Qendîlê anî ji bo Mazlûm Ebdê û bi vî rengî ev nakokiyên niha heyî li gorî vê rewşa hanê Rewşa ku herêm di bin metirsî û tehdîdê de ye ku ne wextê nakokiya ye, şêweyekî ji şêweyê lihevatinê bi kar bînin. Dema nakokî di navbera we de çêdibe, hêzên din qewet û hêzê ji vê mesela hanê re dibînin. Mebesta Bafil Celal Talebanî Serokê YNK'ê Li gorî nerîna me ev yanî şiroveyê ne ne ku enformasyonên me re wêne li pêşiya me ne, nûçe li pêşiya me ye, bûyerek li pêşiya me ye, bûyerekî ji nişka ve çêbîye. Bafil Talebanî ji nişka ve bê bê ku hayê kesî û bi cilên leşkerî bi cilên leşkerî û li gorî cilê Bafil Çi ye birêz Hoşeng yanî wataya wê yekê çi ye ku bi cil û bergên leşkerî serdan kiriye? Ê ez dizanim ku Bafil Talebanî ti eleqayî bi leşkeriyê tune yanî. Bafil Talebanî ew jî Qubad jî yanî ti kar û barên leşkerî nekirî, neketî nava şer a, şer bi rê bi nebiriye. Belkî ji ber ku berpirsê YNK'ê ye lê yanî layê Celal Talbanî ye. û serokê YNK'ê Wîlayê Hîro Xan e. Ew hinek beşên YNK'ê ên eskerî di dema şerê DAIŞ'ê de di bin kontrola wî, di bin kontrola Lawir Şêx Cengî û ji xwe naskirî çîroka Kerkûkê û çawa teslîmî Heşda Şabî û Qasim Suleymanî kirin. Lê dema cilê eskerî li xwe kir, li gorî texmîna me di bin wî cilê eskerî de ew çi jêr dibêjin? Û li fotoya jî wilo baş binerin dibe ku ez şaş bim. Yanî ez dibêjim di bin wî li wî cilê eskerî de mertalên li dijî fîşeka heyî yanî hatiye û wilo bi guman e ku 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 îhtîmal e hinek wî bibe armanc Bafil Talebanî. Ev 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 yek ji sedemên ji ber ku di bin cilên medenî de ev mertalên li dijî fîşeka xuya dibe yanî lê di bin cilên eskerî de piçekî tê veşartin lê nikar bi tevayî veşêre. A didwa dema cilên eskerî li xwe dike yanî ka cilên eskerî ji ber çi li hemberî tirka tu gotin Li hember yanî wekî Yekîtî Niştiman, helwesta Yekîtî Niştiman li hemberî tehdîdê Tirka tu daxuyanî nedayî. Ne Yekîtî Niştiman wekî Yekîtî Niştiman gotiye em em ê em ê li li tenişta Qesedê û PYDê bisekinin û rêveberiya xweser tiştek wilo eger daxuyaniyek hebe bere eşkere bikin. Ne Bafil Talebanî bi xwe wekî serokê YNKê Di ev daxuyanî de yanî YNK wekî partî û Bafil Talebanî wekî serok YNK rexneyên tund, helwestên tund li hemberî gefxwarin û çavsorkirinên Erdogan tune lê cilên eskerî xwe kirî û hatiye û yanî camêr hembêza di fotowa dikişîne. Birêz Hoşeng te jî gelek caran te behsa vê xalê kirî lê em dixwazin tu hinekî dubare yan jî baş ronî bixî ser. Girêdana di navbera her du partiyan de pkk û YNK çi ye gelo? Gelek tişt wan girê dide. Yek têkiliyên bi Îranê, di du têkiliyên bi bi rejîma Sûrî re. Sisê ji xwe re dibêjin em çepgir in û layîk in lê aliyê yanî Rejîmên taîfî wekî rejîma Beşar Esed û rejîma Xumeynî û Xameneî yanî piştgiriya her du rêxistina jî dikin û her du rêxistin bi pîrozbahî, bi qedr û qîmet nêzîkî her du rejîma dikin. Ez behsa PKK û behsa YNK'ê dikim. Lê di di vî warê hanê de di vî warê hanê de. Di vî warê hanê de Baş. Baş e birêz Huşeng. Dawîn pirsyar encamên vê civînê wê çi bin? Were tu temaşevan li min biburin ez vegerim li ser vê pirsa te. Encamên vê civînê ez texmîn nakim wilo ew li hevhatina hanê çêbibe wê tiştên encam ev fotoyê ku derketin wê wê bimîne. Ji xwe yanî ev nakokiyên ha nakokiyên kûr in di navbera Şahîn Çêlo kadroyê berê, berpirsê berê, endamê berê, endamê Komîta Navendî ya PKK'ê, endamê Desteya Rêvebir a HPG'ê êdî nema yanî bi wî çavê endametiyê lê der û ew jî li gorî min ku nema bûyî bawerî baweriya wî bi rêxistinê nayê, gelek kes diçin û tên Qendîlê lê ez dikarim ji ser vê tekez bikim. Şahîn Çêlo, Mezlûm Ebdê çû heta Silêmaniyê jî û neçû Qendîlê. Nigî wî nema çû Qendîlê ji ber ku nas dike biçe wê yanî sax wê venegere. Gelek spas ji bo birêz Hoşeng Osê rojnamevan û romannivîsê Kurd li ser beşdarbûna te gelek spas.